Rojnameya Rêbaz bajmara xwe ya şazdehan hatiye der û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem de ji rojnameya Rêbaz, gotara destpêkê di bin sernavê gotineke bavê netewa kurdî Nemir Mustefa Barzanî ku gotiye, Kesê ruh û hizra netewî pê re nebêt, dê rojekê îxanetê li gel miletê xwe biket, cihê xwe digirin. Rûpela 56an ji rojnameyê, ji helbestê re hatine dabeşkirin, cihê xwe digirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz, ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin, behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Îbrahîm Hemza Ferho û qehremaniyên ku li gel hevalên xwe di rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst de tomar kirin. Li aliyê din yê heman rûpelê nasnameya pêşmergeyê birîndar Mewlûd Beşîr Temer, jînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de li Şingalê cihê xwe digirin. Di rûpelên din yên rojnameyê de gotarên neh nivîskarên din yên girêdayî çarenivîsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û devera aram, pirsgirêka Sûriyê û girîngî û rola pêşmergeyan hatine belavkirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke leşkerî, siyasî û rewşenbîrî ye. Mehane ye, ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê belavkirin.